Li Yemenê malbatek şîna kurê xwe çend mehberê ji ber kolerayê jiyana xwe wenda kiriye di domîne. Çarê berfembarê da dê û bav kurê xwe yê bi navê Udayê birine nexweşxanê. Piştî ku zelal bûye ev kolerayê nexweşxane bi sedema bê derman û bê alavbûnê dermankirina Udayê qebûl nekiriye. Malbat li gelek nexweşxana geriyaye ku çareserkî bibîne. هری داوی ودایی حفظ مهی جیانا خوش دست بردایه. جلست هناك للظهر بس يسهل. لساته يسهل يطرش. پشتی نیورو هنافچون و ورشاندن دیسا دست بگیر. پزشک هاتو درزی گر. او پش رگود او ایشا کلیرایه. لی لوین خوشخانه در فتن درمان کرنه تونه. قال هذا في بكوليرا مش عندنا. پشتی Udayê jiyana xwe wenda kiriye malbata wî li dijî nexweşxane û berpirsiyarên tenduristiyê dozek vekiriye. Lêpirsînek ji aliyê Yektiya Navneteweyî û Wezareta Tenduristiyê pêk hatiye. Abdurrahîm El Samê berpirsê tenduristiya bajar ji Associated Pressê ra hûsa got. الكوليرا الآن من أكثر الأمراض. لور کولرا نخوشی هری بلا بویه لی مخابن حتی ناوند سرکی یا بو درمان کرنه دبن ریبری آبشات تندرستی نینه. باوی Udayê Abdulrahman Hesen rêxistina bo kontrol nekirina dirava rexne dike. يعني منظمات كداعمة. اف رخصنین آلیکاریه چما آلیکاریا مروفان ناکن ام زانن کو آلیکاری ته لی چما تشتکی ناگیجه دسته ما چما ناشوپینن Di meha Sibatê da Cîrt Kepler berpirsê UNICEF'ê ya Rojhilata Navîn û Afrikayê îddiayên ku li Yemenê derman nagihîşe gel red kir. Li cihekê mîna Yemenê em her tiştî dikin ku pere bo dermankirina mirovan werekar anîn. Çîroka Udî rewş û hevldanên gelê Yemenê di qada tenduristiyê da bi zelalî nîşan dide. Şerê navxweyiya Yemenê di navbera koalîsyonê ya bi piştgiriya Sûdiya û Hûtiya ji adara 2015 vir de didome. Zêdetirî nîvên nexweşxana û avahiyên tenduristiyê ji aliyê êrişên esmanî hatiye hilweşandin. Li gor rêxistina saxlamiya cîhanî ji 29 milyon nüfusa Yemenê zêdetirî 19 milyon nikare xwe bigîne xizmetên tenduristiyê û 17 milyon kes jî nikare ava paqij vebixwe. Annaha nêzîka 3000 kesan ku piraniya wan zarokun ji ber kolerayê mirine û hejmara kesên nexweş jî zêdetirî milyonekî ye.